Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xweh û birayê hêja û delal, temaşevan û guhdarê Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dem baş. Xwedê Teala di pirtûka xwe yî pîroz de dibêje ve rahmetî wesi'et kulle şey. Feseektubuha lillezîne yetteqûn ve yu'tûne zekat wellezîne hum biayatîna yu'minûn. Ji dereca herî mezin ew di îbadata gişa de wek di mijarê berê de me got, gê însan bi exlaqê xwe bilind be û îbadat gişatiye ji bo vê dozehanê. Ji wan exlaqê herî li pêş ku gerek mirovên misilman xwe pê ve pê bike û wilo be ew e dilovanî. Dema ku hatiye di pirtokna de Texellaqu bi exlaqillah yek ji pesnê Xwedê Teala Ezze we Cel ku pesnê xwe dayê ve rehmetî wesi'et kulle şey û di sûretê destpêkê de ji Qur'ana pîroz sûretê El-Fatiha, El-Munecciye, El-Şafiye, El-Kafiye, El-Waqiye navê Fatihê pir in ji ber gogê fedlayê mezin e. Yek dibêje di wî sûretê han de destpêka wê Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cadî Errahmanirrahîm. Rehman û Rehîm her du jêderê wan dilovanî Errehmê ye. Gelo çi cudayetî di navbêna Rehman û Rehîm de yî? Ulema a zanyare şirove kirine û gotine Xwedê Teala du gotina, du şora, Du gotina wekî hev nayêne. Fe Rehman gotî Rehmanud dunya we Rehîmul axira. Dilovaniya wî li vê dinyê li her kesî ye. Li kesê bawermend û nebawermend, kesê misilman û nemisilman, li çiyayê, li newalayê, li kevirayê, li darayê, li ajalayê, li her tiştî li vê dinyayê. Rehîm we Rehîmun bil axira. Ve kâne bil mu'minîne rehîma. Xwedê Teala Ezze ve Cel ji pêxemberê xwe re dibêje, Welew kunte faddan galîzal qalbi lenfaddu min hewlik. Eger gogê tu zivir ba û dilê te hişk ba, wê dûrî te biçwana. Lizalike Pêxember aleyhî selatû weselam tim û dayim wecihî wî beşûş, bi ştexaliyê di xweş û wesiyet li me kiriye gotî El kelîme teyîbe sedeqe. Heta ku kê mirov di rojê di mere tî dibe, mere birçî dibe, gelo yek dipirse ma Xwedan Gelo dijminê me yê? Qet'en na, Xwedê Teala Ezze we Cel tim û daîm berjewendiyê me, sûda me dixwaze. Heta gelek ji textora kevn kevna yanî gelek textorê Misrî, Fransî pirtok çêkirin ku cû'û tesihhû. Ê me Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye sûmû Tesuh. Textorê ana dibêjin min li wan guhdar kiriye yanî me xwendiye ino ev rojiya hanê birçîbûn û tîbûna hanê dibêje heta tunduristiyê de baş in. Wek me got textora gotiye cû û tesuh dibêje çi xelayê seretanî be çi xelayê gomirî bin ji ber xelaya talîfe Dibê kes nikare wan xilas ke ji xeynî rojê rojî bir. Fe ev tengasiyê ku me têr dire, ev birçîbûn, ev tîbûn giş ji bo ji bo me yê dibêje Ibn Ataillah Sekenderî gotiye Rubbema a'take femen'ak ve rubbema men'ake fe'atak. Ma mena'ake illa liyu'tik we ma ibtelake illa liyu'afik. Fe ew dûrbûna han, ew tengasiya han ji te re ata e, ji te re fêde ye. Û deriyê qapiyê pir di qapî hene, pir derî hene ku me re digiyê Xwedê Teala Ezze we Cel û dergehê herî fire ew e ku me re xwe deyne, xwe daxe, me re bigiyê Xwedê Teala Ezze we Cel. Rehmet ev dilovanî di nabêna mirov û xwedanê xwedanê wî heye dilovanî di nabêna ebd û xwe bi xwe. Bi taybet ew kesê desthilatdar, ew kesê berpirsiyar, ew kesê dibêje ez rêberê vî miletî me, ew kesê dibêje ez serok im. Evana divê dilovaniyê bi miletê xwe re bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam tehzîr kiriye, tehdîd kiriye, gotiye, Allahümme men weliye min emri ummetî şey'en feşeqqa aleyhim feşquq aleyh. Ya Rabbî kesê ku te ev kesê ku kê desthilatdar û gê emrê miletê min ku ketî destê wan û li ser wan zoriyê dikin, ser wan stemkariyê dikin, ser wan tengahiyê dikin, pêdeviyê wan nayînin jî, guh li wan nakin, pêdeviyê wan paşguh dikin, Feşquq aleyh, Ya Rebî tu jî lê giran bike, tu jî jiyana wî çetin bike, teng bike. We men weliye min emrî ummetî şey'en fe refeqe bîhim ferfuq bîhî. Û ew kesê ku gi berpirsiyar, kesê desthilatdar, kesê serok, kesê padîşah yanî ew kesê ku gi li miletê xwe biqat be, li pêdeviyê wan micî bîne, çavdêriya wî hebe li pêdeviyê wan, li kêmayê wan çavdêriya wî hebe, gogê li kêmasiyekî ji wan çêdibe, tehdêkî li wan çêdibe, eger bi wan re nerm be û bi wan re bi xweşî be û her tiştê wan tîne bicî, dibêje Pêxember aleyhî selat weselam dua kiriye, lave kiriye, niza kiriye, dibêje ino tu jî ya Reb tu tu lê bi nerm be û tu ferecê jêr veke. Heta di limêjê de jî, heta limêjê ew limêja ku ferz e, Pêxember aleyhî selat weselam gotî ji îmama re hûn li milet miqat bin, wan gelkî neêşînin, wan gelkî te'dê li wan nekin, mêjê li wan dirêj nekin. Gotî, Men emme qewmen felyuxeffif fe enne fîhimul kebîr we enne fîhimul merîd, kesê mezin bi wan re limêj dikin, kesê ku nexweş, kesê ê qels e, zeîf e û ê ku hacetek wî heye, ê ku tişkî wî tiştek gerekî wî ye. We îza salla ehedukum wehdehu felyusallî keyfe ma şa, gi tenê bera dirêj bike, ema bi milet re be Bera ser wan sevg bike dirêj neke. Heta em dibînin di rojiyê de inno femen şehîde minkum şehre felyesumh lê belê kesê nexweş kesê rêwî ser ê rêwî musafer e el seferu qetatun min el ezab femen kana منكم فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Musulmantî hesanî ye, yusr e, yesîru we la tu'sîru, beşîru we la tunefîru û Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. We sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we sahbihi we sellem.